Me hêja merheba ji we bi bernama geştiya Ramdîsê pêşberî we ne. Em li ku ne ana bi Xwedê em nav erdan e. Em ê yan Amedê, nav erdê Amedê em ê hêdî hêdî gundê Wacixê divêjin ê girêdayî navçeya Çinarê a Amedê. Em ê ber wî gundî herin, gund li paşiya me ye. Me got me rê rê nav zêviya di nav bax û bexça de em ê vîya wî xwe bigihînin gund. Ji ber vîya wî em niha li vir sekînîne û niha li vir em dest pê dikin. Belê em ê niha wek me got em ê di nav bexça de dest pê bikin û hela binerin. Em ê mikrofona xwe jî dirêj bikin ê ku me nav bexça dît em ê li hal û wextê wan rewşa wan bipirsin û bi vîya wî em ê bigihêjin gund. Belê deka werin bidin pê me û em dest pê bikin. Hecî Pembo. Ava. Çawa hûn baş in? Sax be teşekkür. Hûn çawa ne hûn baş in? Bela sax be em baş in. Em derbas bûn me dî hûn ber motorê sekinînî. Me got em rewşa we bipirsin bê hal kêfê we çawa yî. Hûn çi dikin niha li vir? Wila em avdaniya pembo dikin ama rewşa me ne baş e. Dewlet li halê însanan napirse. Nabêje ka vî çîfçiyê min miriye, maye, çawa bûye. Tona gubre kiriye milyar û nîv du milyar pere. Pembo genimê me dike milyonkî, cixarekî, pakêtkî dike 14 milyon, 10 milyon, 13 milyon pere. Û motorê me motor 60 70 milyar e kiriye 160 milyar, 170 milyar pere. Em nekarin îşkî bikin, nekarin tişkî ji xwe re bikin. Kî li çîft. Mesela ez ez tişkî bipirsim ji te nav xêr? Xalit. Mesela kekê Xalit we salê çûn genim bi çi firot îsal we bi çi firot? Salê çûnê genim dîsa milyonkî firot îsal dîsa milyonkî difiroşin. Te gubre bi çi salê çûn çi stan îsal te bi çi stan? Sala çûnê ji gubre milyon û dusedî send meyro îsal ê daban du milyon e milyon û nîv ore me sendiye. Yanî ew buha dibi lê genim şûna xwe de. Na genim şûna xwe genim eynî ciyê xwe de saymiş dike. Ê niha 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 jî we pembo ya garis we çandîne we çi we çi? Pembo jî çandine hinka garis çandiye. Her kes li gora xwe mesela kî ji xwe biçine biçine. Yani çîfçî ti xêr ji malê xwe nabîne. Yani tu divê em bi taba xwe dixesirin. Wallah em bi taba xwe dixesirin li serê siba xwedê de ha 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 em ber aqara avdaniyê dikin. Û perê te da şê jî tê mêze dike dibê ya û ma bi ava min av didin. Ka ava te çi ava dê ji çinarê av tê vira. Em av didin serê Telefokî nizam çi ji xwe ek tê herkî 70 milyar 80 milyar heta 100 milyar jî ceza taqûb ji wan tê ev ceza ji wan tîne. Heqê ceyranê ve. Erê tabî. Yani gubre lakî tuxum la alîkî derman alîkî û ceyran jî ser de ye. Erê nana ji xwe em kara dikin perê ceyranê dernaxin. Baş. Mala te ava û Xwedê ava dibe. Ê wela Xwedê ji we razî be û xêr hatê. Nav xêrê de be. Karê te çawa derbas dibe? Wela kar baş e anaka. Em di şoxilên germ e. Niha tu çi dikî? Wela em ana kilvatorê pembo dikin, çapa pembo. Ya wexta tu dikevî nav tu pêl pembo nake? Ê wela em heya karin em pêl nakinê motorê me û çapê me mezemê me gora wê em eyar dikin, eyarlîne giş. Yanî ev lastikê wan nerim wa qalind di navberê de re? Na me gora wê eyar kiriye gi 72 santîm in gi eyarlîne a. Îca mesela xwe te tu dimeşi tu li pêşî dineri ya tu li dawî dineri? Wela em li pêşî dinerin orta motorê eyar dikin. Tu li dawî naneri? Na na li dawî naneri carna me ra karibe li dû xwe binêre ge ciwatê me ra bişkê, mezemê me ra bişkê, xeta me ra çave dibe ew. Na na ez ji bo wê nabêjim. Yanî dawî ez dibêjim yanî tu lê naneri ku mesela dibi ku ew gîsinana Pembo rakilo. Erê me carna kontrol dike ça? E me Ji eynê tu divîne dawiya xwe. Ji eynê nayê dîtin na. Ji wan eyna nan dîtin. Ew wan motorê qabîneliyê mezin. Erê. Ew wana me re eynê wan eyar dike, me re ji wana divîne. Ji vanê çûçik nayê dîtin. Na. Ca mesela îro çend roj te ev gîstina li pembo dixe? Wele ev ya me îro dest pê kiriye va dana piştî nîvroyê. Ew sibê heya navê royê wan ê biqede. Ji xwe erd kê pir nine qey heftê heştê dolim erde. Carê çawa bi mudebera xwe xweş pê dikin jê razî ne ne razî ne? Wele em berê jê razî bûn ka em ana çiftçilixê ne razî ne. Ji çî wên de ne razî ne? Ya hema em ji her tiştê wê hema malzeme buha bûye, mazot buha bûye, tişkî nayê sendin û ew tam. Yanî dibe pembo biha dibe, vir de dibe, wir de dibe, ka ma li wê binê re gubre biha dibe, mazot çiye 5 milyon nîva. Em nikarin mazotê xwe têr, depoyê xwe têr mazot tije kin. Wala ew e. Em jê ne razî ne. Îca mesela tu mazotê tu ev debiya wê tije kir keko. Çend donima dikare pê pê cot bike? Mesela îsal çend donima tu radikir, salê çûn tu çiqas radikir ya sala berê? Sala çûnê me depoyê xwe tije dikire, sed lître ne depoyê me ê motorê. Me heya êvarê co dikire û dora 30 dolimî wanê radikire. Ê em îsal eynê dîsa em depoya xwe tije kin, em 30 dolim radikin. Ew çax bi çiqa pere bû ana bi çiqa pere? Ê wê çaxê depo bi dora bê 300 400 milyonî tije dibû, anaka binya 600 700 milyonî tije nabe. Ev e jî giş xisar e. Ev e jî giş xisar e, yanî 200 300 qeweta motorê de giş nabe, depo yek e ya. Ew e mazot buha bûye, mesela depoya wê berê bi 200 300 î bû. Anaka depoya bûye 500 600 milyon pere. Yanî 200 300 milyon zêde bûye ha. Yanî hewqa te'b û se'b û debara xwe jî merê xweşkî pê nake ne were? Na wele bê dilê me re ye. Îcar ka em çawa bikin başqa îşê me tune ye. Em mecbûrî vî îşa dikin. Yanî xwe te merê debara xwe pê bike bi rastî jî kar ji karê cotkariyê xweştir tune ye. Na. Karê merê ye ji ber ku tu zanî. Ne karê em vejin xelk û alemê ye bin destê wan merê bixebite û vir di wê de. Lê xwe ta ku were jî merê tê bixesire Bi rastî jî yanî tu tema wê tune îcar tişkî din ê dixwazim pirs kim. Mesela li vir we kirî pembo ya beriyayê we tişt çandî ye ya tenê pembo we hiştî. We beyar hişt heta pembo ne? Beyar ma û heyat be pembo. Ê alî Amedê tenê hûn mesela ya dikin pembo ya dikin garis ya dikin genim ne were? Piştî yan mesela ganim genim hûn genim radikin hûn nakin garis. Na em piştî genim rakin em mera sila mera kare bike îkîncî ûrin fasulye. Mera kare bike salatalix û mera kare bike sîrajlix misire ya ji bo heywana. A mera kare bike ya ra pembo membo wanê nagijê. Garis dike garis. No birincî ûrin garis nagijê. Îkincî ûrin garis sîrajlix heye ya ji bo heywana. Ew ya digijê. Zêdetir ez bawer im hûn dikin wek firingî û xiyar û û bacan wan in. Payîze hene ça mera payîze ji xwe re dajone. Û fasolî ne? Fasulye û salata. Ê hûn wer dikin ne were du cara hûn diçinin. Erê wele em carna diçinin ça? Îmkan hebe em diçinin. Ê nav xêr keko. Sefa abê. Kekê Sefa zêde em te negirin. Me te sekinan. Em ê vê gavê xatir ji te bixwazin. Me got hala bine bê ka rewşa te çî ka tu çawa dike hal û kêfa te. Ê de baş e qewat bi ji te re. Xwedê pêxember ji razî be. Xatirê te. Ser çava re. Keko merhaba. Merhaba ser çawa. Çawa ne baş in? Sax baş in. Biraz sax be. Derbas dibûn û me dît vira tu di nav bexçe de ye. Niha we çi çandiye? Wa dinerim em jê dên bacanê reş ez bawer im. Wekî dê çî we heyî we çandiye? Wela vana bacanê reş me bacanê reş çinandiye û wela ew paşê me ew fasûle ne. Ew jî fasûlê me ew jî xwe şînat ne em ê rakin em ê îsa de giş kin. Hûn ê çawa hûn ê bigarin? Em ê çisa bikin fasûle. Digihêjê? E digihê digihê. Dinya germ e a di datînî zaten tu av dî ew ara sê ro çar ro de tew giş davêjê. Ê fasûle kîlya wê çi yê na êşîn? Ê fasûle wele kîlya wî ew mehekî meh û nîvkî berê kîlya wî nêzîka çûbû heft milyona. Maşallah baş e. E wele anka kîlya wî wele du milyon nîva yanî milyonkî milyon nîv milyonkî her xwe xelas dike. Îca ne baş e. E wele ka. Ket he? Ev fasûle ket. Çima ket ji ber zêde bû ya ji ber çi were ket? Wele miletê jî nge daye berî îsal. Milet pir çandinî. E milet çinanî pir daye berî îsal loma fasûle ket. E. Îcar ava me got em bacanê reş divêjin ne were? Bacanê reş in ev. Maşallah te pir bacanê reş çandî ne were? Wele ne pir e ew bi xêra damlama war pir hat berî. Ev we xirtûm kişandî nuqut nuqut av dikine were ne şixulê gorê avê te birdî. İşte ew me me bêrê bikirana me bêrê bikira me bi çîmiyana çêkirana erdê me nêzîka a ji vir heta wira pê şeş metre erd tune bû. Ber avê dibiçe ya. Gid bû qenala avê, rêya motorê. İşte kara damlama ev a. Him verma te zêde, verma te yê zêde û erdê te naherime, nexweşî lê naxê. Mesela ew do pêranê kêçê lêxtiyê mêşkê lêxtiyê min anî kerkût kir. Kerkût yanî? We derman kir, we çi kir? Derman, derman ew pîs e, jîngeha bînayê pîs e kî tu heywan xwe nêzî wî nade. Ev rengê wê ji ber vî ew e. Rengî zer e. Jîngeha bînkî pîs jê de tu heywan nêzî xwe nêzî de. Ew bînayê têkevî însan jî yanî tu xweşî xwe neşoyî bînayê deh roj te dernayê. Allah Allah. Eh, bînayê deh roj te dernayê. Îca veya mesela we avêtî eva bîntê me bi rastî jî. Min nizanî bû bîna wê ew e. Veya xwe te gund derman dikin ev dermana derbasî bacana jî nabe. Xwe tam dixwin. Na ew çawa ye mesela? Hukmê wî çarpênc roj tesîra wî. Piştê çarpê roj teqediya zaten da ti tesîra wî namîne artix. Sadece tesîra wî li pelê dimîne. Pelê dimîne. Anka a vî tozî, vî tozî xwe beran dirê pelê de. Xwe beran dirê pelê de daha tesîra wî behcan namîne artix yanî. Ew tê behcan tê bişo yanî ew jî deqekê. Ê te firingî jî neçandine wa nerma. Ew firingî me pênc qet çinandî ew jî ji bona malê ye. Pênc qet firingî ne, du sê qet îsota salçe ye, a tûj e, ew jî me ji bona malê çinandiye. We te giş mesela firingî biçandaya bacanê sor ya jî firingî. Kiloyê îro wî çar, pênc, şeş ew ê ne çêtir baya. Ê firingiyê sor mere nikare pişta xwe pêv girê da. Çima? Ne belî ye. Xera dibin, çê nabin çi? Na îşê şans e. Salê bi 25 hezarî tê firotan û salê jî bi sê milyon tê firotan. He ser buhaya wê tu dibêjî. Ser buhaya wê dibê ma. Mesela ew kîloyî belî ye. Ew ya ji şesedî nakeve bi ecan. Na ji şesedî nakeve. Îja ew îja pazarcî û jana xwe. Îja pazarcî û jana xwe. Rast e. Lê ê sor em bên firingî îsal firiyan bi xwedê. Ew in, pîvaz in, pitat in, qerton divêjin. He, firingî, pîvaz ji xwe jî îsa bûye ew kê bûye îşî sosyetê. Hew sosyete kare bi xwe. Wela kes kare bi xwe. Ê pîvaza dixwar divê ûf bîna pîvaz re jê tê. Êdî kes nema kare pîvaza bixwe. Ê pîvaza dixwe me divê dewlemend e, zengîn e he. Anka terî têkeve erbê tê vê ya rebî yekê anî bîna pîvaza jê batana. Li kêleka min rûnî kirana. Bila bîna pîvazê vatana min. Yaqa buha bûye. Yaqa buha bûye. Erê wele wer bûye yanî pîvaz û karton û giş ji werê buha bûye. Xwedê yardimcî be yanî zor e hele hele însanê şehêra xwedîkirina şehêra pir zehmet e. Ê bajar e ne were. Mesela ne wekî gund e îro em gund in ez xetkî bacan xetkî firingî xetkî îsozî bajom ez ê geçima xwe pê bikim. Li mal jî ez bawer im heywan jî ne were mesela ku bên pezê we jî heye vir dû wê de. Na wele çêlek heye mesela mirîşk hene qaz hene em ji xwe hêkê xwe Ew e yanî. Ê bajara ew jî tune halê wan halê wan tune ama. Ê bajara ew e îca nexweş yanî tu xweşbûna bajara tune. Tu derwekê gunda xweş nine. Kekê Osman ana va te got min firingî çandî û bacanê reşê wekî di çi erdê we heye hûn we ana çandiye? Wela wekî di me pembo çandiye. Pembo jî heye. E û garsê me heye. Garis. E. Kîja jê baş e ev mesela bexçeyê em vêjin bacan wan ya garis pembo kîja jê? Na wela bacan wekê garis û pembo nabe. Fêda wê yanî. Eh. A garis û pembo çêtir e. Garis û pembo çêtir e. Ê viya çawa ye mesela viya viya xwarina te ya havînê derdixe a. Mesela tu havînê vê pere namînî. Tu ji malê zexîrêr dikirî. Ji bona îd mîda alişverişa îda dikî. Ew e yanî tewka. Mesela pembo bi tiştên fehm kirî. Pembo û garis bi tê bimîne heta payîzî. Lê veya tê biçin û te pere dikeve destê te, di wir de pere lazimiya te hebe, tu wir de tu ji xwe re debara xwe pê dikî, îşê xwe pê dimeşînî. Erê eywaniyê. Îca min fehm kir ji bo wê yanî. Na eywaniyê. Em ber gundê we herin, em rê rê herin, em çawa bikin ya? Wala di rê. Tu nabin mehsûbanî me. Di rê rê de herin, hûn ê devê rê mêvana zeft dikin, hûn ê li cîkî bisekinin. E hûn ê li cîkî bisekinin. De baş ke em pev re herin. Ê hadê me herin. De baş e. Belê em ê bikin. Merheba, şima yê baş î, xwe şad in. Em baş in, tu çawa yî, tu baş î? Ji kure hatine birê? Em ji Amedê hatine. Ser çava. Çav nêşê. Tu ji ku tê, tê here ku? Ez ço ji malê tê me. Erê. Ya min got herim ba dawara. Tê here ku? Ba dawara. He tê her ba ba dawara. Tu şivaniyê dikî? E wala de. E gavan e. Dawar bi gavan e ne were? E. Em ferq nake. Erê ferq nake. Ê çend dawar hene? Wala ena 300 heb. 300 heb. E. Tu bi heqê xwe li ber wan î? E. Salê çi xwe didin te rehme? 50. 50 çi? 50 milyar. 50 milyar? E. Baba ez ê miqrofonê dînim ez ji xwe re vî karî bikim. Salê 50 milyar tu ne şaş î? Ema naxit bire ew diwan tenge. Wele. E navê te xêr? Navê Cano ye. He Cano bû ne min pirsî bû nema tê bîra min. Divê min 50 milyar sen zaro 50 milyar distînî bi rajî ya. Wala êşê te baş e ê vî gundê ê şî baş tî bi xwedê. E wala. He? Îsal du sal birin. Îsal du sal? He. Ma tu ji ku ne ji vî gundê ye? Na ji Kerxê me. Esê me şûtî ye. He tu hatî vir gavaniyê dikî. He. Ê mal jî te ji xwe li vir tê dimîne? He. Ê çend salekê 50 milyar. Îcarê tu çend cara derî wan divê çêrê? Yo çêre hebe çêrê, çêre tune be heya pirêze vebe. Heta pirêze vebe. Tu wan dixwe hundir, tu wan dixwe her kes deri mala xwe. Ne were? Êvarê tên malê, heya sêfê dîsa werin. Wala, tu êvar navê? Êvara na. Êvara navê. Ê baş e kekê cano. Wa kera te jê navê ker mera te heye? Na. Tune ye ha? Ê de baş e. Em şed vê noxira te axêrê bê. Ser çavan ma te. Tu tişkî bêj gotinek te dawî hebe moye jî bigirin? Na ne ma qediye. Tune ye? Ê de baş oxira te axêrê bê. Xaltî merheba ji te re. Ser çava Xwedê emrê te dirêj ke. Xwedê Çawa yî tu baş î? Xwedê başiyê bide we bira hûn baş bin ê me dayî çi ye? Na na bira hûn jî baş bin ma. Ê de ma Xwedê Rebê alemê destê wî de ye em baş bin. Me baş bike ê bike neke neke ah kam çawa bikin. Înşallah Xwedê başiyê bi me gişa de înşallah. Erê wele Xwedê başiyê bide gişa ê cihana ê ê me dayî me Derbas kiriye çi diye. Emr çi ye? E wele emr çi ye ma. Ka nikarin ji vir her derê hanî. Wele kam çav bikin. Yani tu divê emr mezin e? Wele mezin e ma biçûk e ma. Tu zanî çend e? Wele ez nizanim çend e. Na wele. Ma berê berê nifûs mifûs tune bû qo zû zû çê nedikirin. Ana hema gede bibe terî çê dikin e. Erê wele Xwedê. Îca nav xêr xaltî? Navê min Hecî Pembo ye. Çi? Hecî Pembo. Hecî Pembo. Xweş wala navê te navê te pir xweş e Hecî. Çibûm xezê xestê ji ama mêrik da diçû digot qey wê çaxa pembû te hebû min got ez çi zanim navê min kirine pembû ez çi zanim. Îca te xwe dayî ber siyê û tu rûniştiye. Ma gija min de re nikarim rabim tansiyonê me ye şekirê me ye. Xwedê şifa bike. Xwedê pêxember ser razî. Wela ana min bi zor xwe gandiye bira. Gêja min de ra. Zarok li mal hene ne werê zarok? Wele zarok giş mala xwe ne wayê. Way hene Li jor. Wala wa jor. Xwedê emrê wan dirêj ke, we jî dirêj ke. Zarok çi kar dikin, çilo dikin li gund? Gund ma gund way çol e, her kes pembû dajo, her kes tişta dike ji xwe re. Ê me dayê em nikar wextê me kir qediya. Wextê we we çi dikir heciyê e? Wele me jî awa zebze bû tişt bûn a ev bû wê çaxa me pembû membû tune bû ane ka pembû derketiye te dî garis derketiye. Wê çaxê dema we fîkî bû ne were? Fêkî bû fêkî e. Zebze bûn û tene dajotin ev bû wekî tişkî tune bû ana zêde biye. Îca xaltî çend zarok hene? Zarok Wele zarok çar pênc heb hene, pênc heb in. Qîzkê me tune, çar pênc heb lawikê me hene. Law hene? Wele lawik in. Ê law giş li gund in ya ji dervî gund in? Wele ji derve jî hene, li gund jî hene. Yek wa li wira ye, yek wa li wira ye. Û tu jî li vir rûniştî yî û kî derû tê ji. Wan mêze dikim ka çavê min carna tarî dibe, nikarim mêze bikim jî. Xwedê emrê we dirêj bike wele. Ê baş e Heciyê, gotina te dawî hebe em ew jî bigirin û em ê xatir ji te bixwazin. Ser çavê min, ser serê min, ser çavan re tên, Xwedê îşê we li hev bîne, Xwedê yardimçiyê we be, ka em çawa bikin? Ê baş e, baş bi xatirê te bimîne xweşiyê. Ser çavê min, ser serê min, Xwedê riya rast ber we xe, Xwedê îşê we jî çêke înşallah. Keko merhaba ji te. Merhaba ser çava. Navê te bi xêr? Navê min Muhsîn. Kekê Muhsîn niha tu çi dikî? Wala em kebabê çê dikin ji xwe re. Navê ne kebab e law? Wala kebab. Ev navê wê çi jê dibêjin? Mangal, mangal ji Tirkiyê em vên çi em vên tu goşt sor dikî. Erê em goşt sor dikin. Erê em wir bêjin. Goştê pez e? Na, ê mirîşka ye. Ê mirîşka ye. Law hingî em goştê mirîşka dixwin. Em tirsin rokê ew çawa bibêjin em bifirin. E wala, e wala rast e. E anha viya lîwa em lê dinerin gewrê hêla di neşewtî ne were? Hêla wiya hîn me no çekiriye ji ber wiya lî ew ke waz ew ke. Hela neşewtî al hêla dinê jê binerin goştê te na hîn heyî jêr ne were hîn heyî ne were. Nabe bira ew ve. Hûn dereng nemane? La wele me serê spê taştê me dereng xwar ji ber wî havî me war. Ji ber vî ma vê saetê. Û agirê xwe li vir da dayê û danî ser kevir. Wele me got min li wir da wê derê hingiya dinya germ e. Me got em ji xwe re bin dara çêkin. Bin dara çêkin. Ê law ma tişkî xweştir heye ji vê ya bi xwedê. Îcarê goştê we heye li ber şênayê heye? Firingî miringî vir. Heye heye. Her tiştî we heziriya xwe kiriye. Hazir e. Ji xwe mere lê nere vir we kirî wek malê. Niha cî em lê hûn divên çi vir? Em ji vê derê dibên devê çem. Devê çem e? Devê çem. Va wa motor ji ceyran mêran avêtî ser? Vî motorê el ber vî dînemo ew jî avê dikişîne jorê milet pê pembo garts martsê xwe av didin. Ez jî bekçî me li berê bû. Ha ve ne aydî we ye yanî? Aydiyê me ye çawa? Aydî yanî ev. Ez bekçî wela re xatime yanî kirina aydiyê min a. Ana ev ava ku hûn dikişînin ji çem dikişînin ne tenê ji bo erdê we ye ne were? Ji bo erdê gelek ayê. Na ê yekê tenê erdê wî 500 600 dolme jî li diyar e. Ew jî pê garis marsê xwe av dide. Tu dixebitî yanî? Ez jî dixebitim li re. Tenê tu li vir ê tu vedikû digirê? Erê. Erê cêra mêran her re mesela ez vedikim. Erê. Û mesela tê dikevim ber wê devî carna pîsliq mîsliq digire. Dixetime borî morî. Dixetime borî morî wî. Û sif were tu ji xwe li vir a. Sif were heta sê ji xwe mehekî ez li vir a me wey. Mehekî min maye, mehekî din jî bi qed ez herim. Ew du meh? E du meh. Ya wele ku tu mîbaya yanî ji karê te gotin tune bû. Ji karê te xweştir tune yê. Tu pêl diki vediki û pêl diki digire ne werê. Wele tu mî tu mî nabe kî. Ya mesela milet ji xwe re patronê me wan ê ew jî garis dajo mesela sê meh e. Sê meh piştî garisê wan eş dibe bere dikin pê ve û diqede îşê wan. Mecbûrî ca dînemo radikin. Îca tu çi dike ew çax? Ew çax ja başqe îşê min e ez derim ji xwe re ser bîçer mîçerê lalî. Bismil ez xwe. Tu bi çere dajo ya tu bi çere jî dajo? Ay maşallah ne karkî rehet ha bî çere ajotina. Çer ne rehet e. Hingî zorlixiya wî pir e. Ev tu ji ku elimî? Wala xalkî min ew jî ser bîçerê dixebitî û li cem wî ez ji xwe diçûm cem wî. Tu li wir elimî? Li cem wî xebitîm û ez elim. Ji ana xwe te derê ser bîçerê te dîsa dercem xalê xwe ya wekî din? Ez dîs derim cem xalê xwe. Em bi hev re ne. Way bû ez zû de li ser way heft heyt salê bûne ez li ser im. He wala. Maşallah. Çûçik me ez çûmê. Wa li cem xalê xwe xebitîm û ez elimîm. Û bûya wî me re ji xwe re. Ê bîçerê garis, genim, kîja tu diçine? Em ê pembo diçine. Ha a bîçera pembo. He a pembo. Ewa mezin wa. Mezin. He wala. Ew ew wa dikişîne ne were? Erê dikişîne bi hewayê dikişîne bi hukmê hewayê û derzî di nav de ne. Wextî digerin û bûya wî hewa dikişîne davê depoyê û ji depoyê jî vala dikin qamyon be artiq remoq be. Ê ew çend meh dewam dike? Wala ew jî 40 roje 50 roje baxliyê pemboyê mesela kîja sal pembo sal heye mesela pir in dereng çêdibe û sal heye jî hindik e zû. Ê em bêjin ew jî du meh, vir jî du meh ev çar meh. Heşt mehê di tu çi dikî? Heşt mehê din jî wala qehwa me heye li gund. He, em derin ber qehwe mehwê. Ya tu betal namînî? Na wala betalî ji me re tune. Yanî salê sê çar kara dike tiştê min fehm kirî ne were? He wala were. Ha baş e. Ê pez mezê we ji tune ya na wira hevalê me? Pezê jî hevalê min e ew jî anî vê derê. Ew li diyar bû di çêran. Oja li vê derê çêre mêre jî pir bû. Me got bîne ji xwe vê derê ji xwe bira heywanê te. Baş e. Îja tişkî bibêjim tu êvarî jî li vir dimînî? Em êvarkî li vir radikevin. Li vir radikevin. Erê. Ez bibêjim ji hêlakê xweş heynik e lê kelmêş melmêş û em bêjin mar û dolpî û falan bêvan. Wala wana pir mesela ciheke qelebalixê hebe pir mar mar xwe nadin yanî ew erê em tabî em dibînin lê yanî em nayên van dermeran. Kelmêş? Kelmêş pir in. Royê dinya mesela êvarkî pir in ew jî. Mesela dinyayeke germ be kelmêş pir in. Û dinya. Çawa radikevin? Wala me ji xwe re perwane aniye. Hûn perwaneyê didin ser xwe? Perwaneyê didin ser xwe wextî yeke awa rizgar hebe yanî. Bal wan dixit nayê li wer ser. Nayê li wer ser min. Ê de baş e wê çaxê em der dibêjin qewet be û ji niha de em divên noşîcan be xwarina te. Ka em li vir bin belkî em jî parîk goşê te bixwin. Ser çava, ser çava. Ê de baş e qewet be te neşewitîne. Na tişt nabe hîn çênebî. Keko qewet be. Ji te razî be ji we jî qewet be wê. Sax be mala va. Çawa yî baş e? Çona çona baş in. Wela sax be ya em hatin holikê me dî li vira tu jî Pez diqusîne ev hiriya wê ji divên çi pûrta wê hiriya wê çi ye? Hirî avê. He. Ev te çend heb qusan niha? Min 50 heba qusandiye abi. 50 heb qusandiye? He. Maşallah. Ev te di roket 50 heb qusan? Na wala pêşeş roje. Ew navê royê tenê diqusîne min. Royê dê heba. E nav çi bike ko? Navê min Şaban e. E kekê Şaban tu derengî nemayî ji bo qusandinê? E derengî ma yên berxin heta kî ser xwe girt ê hûrin yanî. Tu ne miya wan te mî zû dikiriye? Mî erê mî meh û nîv du meh berê xwe dike. Berx bi te hebkî dihêle ji bo ku pê nêşine? E pê ji bo tav pişta wan nexe êdî diqusîne. Eya pir baş e. Îcarê çend pezê te hene keko? 60 e? E. Û berxê te çend in? Berx Tev wan 60 ya? E tev wan 60. Berx tenê ne min ji xwe berxa dikerin xwedî dikin, xurt dikin difiroşin. Ha tu wer dike. Yanî mî tu mî heyê ne were? Di heb ê ê malê hene. Tu dikere tu wan mezin dike, gir dike û ja tu difiroşe. Ê mesela ana ev te kirî? E. Te bi çi kirî? Bi min 600 yuanê kirî wana. Ana ev 600 e? E ser ev du. Çi buha bûne ya? Wala buha bûne heywan. Û carê te bi çi bifiroşe? Wala qey 700 800 firoşin. Çend meh bû tu xwedî dikî? Qey çar meh wanê xwedî dikim. Çar meh sed milyonan hatî, 105. 200 milyon 100 milyon e. Ê çawa tu jê razî yanî perekî baş mere zê qezenc dike? Wala zehmetî ye ama yanî xweydan ha xweydan kera bi şoxlî eynî îş e. Li gund were. Ha vajî. Taniyê bikî jî oxsa zorlix e viya jî oxsa zorlix e. He. Ê ce mesela wan tawanî kêleka çem tu li vir ku wan diçêrînî tu wan diçêrînî ne li vir? Qeraxa çem yalî çem çewlingê çewling hene li jêrê. Li bin wan girka çêrînim. Devî ne devî ya tu digerînî. E ber garsa çêrînim. Ana ji ber ku germ e tawananî tewilandine. He. Tê saet çenda wan derxê? Saet çara de wan derdixim. Ê ê tê şîr jî hene? Ê mê şîr hene ziwa bûne dest di hev hene. He. Îcar ana tu were diqusînî kekê Şaban. Tu çermî wan tu jê nake ne were? Ez pir nizanim lê ê xelk heye jê nake ez di sê ciya qul dikim yanî. Birî çermî wî ye? Ez dibirim di sê ciya. Niha canî wî pir dêşê ya lê min qete bê. Na min îlaç dikim wexta bên randin. E. Yani tu vê birîn bû pê ve ez îlaç dikim. E. Ya birîn bû jî dêşe ha. Normal a bes e dixwazê çê de. E. Ev ev hirî tê çawa bike kê Şaban? Ez ê wan hêriya dibe yastix wan yanî nabe. Sadece be balîf yanî. E. Yanî tê bibi malê tê bifiroşî tê çi bike? Nafiroşe dibe balîf zaten pir jê dernayê nabe ştekî wasa. Tê ev bibi malê hûn ê bişon ji hev bikin. Erê bikin balîf ya. Hûn ê bikin balîf. E. Balîfa a hirî. E. Na bi doşek û wekî din. Na hirî. Ji îsal çend sal te ev kar dike kêşa min? Va îsal sala sê ev karê dikim. E. Ez bawer im tu jê razî tê wer berdewam jî bikî. Wala belî nake belkî dewam bikim belkî dewam nekim. E. Ji dervî wê tu karê wê te heye mesela erd merdê we heye? E pembo dajonê jor bayê malê dajonê. Ê rehme pembo baş e ev baş e. Ê ê min meraqam li ser vê mesela bayê pembo meraqam ser pembo ye. E. Ê wer xuyayê tê berdewam bike û her wiha tu li kêleka çem e yanî him kulekê te xenê bûne bi xwedê li kêleka çem û him tu xenê bûyî hênik jî xwe ta te aciz bû xwe bavê nav avê xwe hênik jî bike û şênahî jî pir ê. E. Were çawa rast e. Ê de baş e em zêde te negirin û zêde em bala te jî bela nekin ji bo ku tu birîn nekî. Kekê Şaban em tên qewet bij te re. Razî be ya ji qewet be. Em li gundê Wacixê geriyan û em çûn ser erd, çûn ser zêviya û ji xwe berê jî em hatibûn vira. Me got berê varî em ê werin em ê mahsiya bigirin lê bi Xwedê em hatin em dîsa destvala em ê vegerin wer xuyayê ji ber ku divê mahsî tune yê mahsî me negirt. Min jî avêt min negirt ew hevalê din ê jî tor avêt negirt. Ev şensê me yî ku em nikarin seydvana mahsiya bigirin û mahsiya bi dest xin. Çi ye ez nizanim em çûnin gelek ciya me avêtî ev dem qey cîkî tenê bû me mahsî ew çend hebê hûrik bû me girt. Tey divê mahsî jî qismet e. Qey qismetê me tune ye ya bo ma bên çi em derin ku em tora xwe davêjin çemê Dîcleyê ya çemê Dîcle jî gi merêk mahsiya negir ka merê li ku bigire ez nema zanim yanî yanî welhasil em bê qismet in wer xuyayê îca avalek wa ser textê em herin ba wî em wî jî sohbetê bikin cî wî bi rastî jî pir xweş e yanî li vir him karê xwe dikin him kêfa xwe dikin. Ka mer keko merheba ji te re. Merheba, bi xêr hatin. Nav xêr de be ez bawerim tu jî wek min mêvan ê te wer got berî gem te kevin qeydê. Ez hatim cem mala apê xwe, apê min dînemoyan li vir ez hatim cem wan. Me dît te ser text jî xwe dirêj kiribû, îca em hatin tu daket erdê. Me rê lê neri bi rastî jî kêf kêfa wê ye ya hûn karê xwe dikin kêfa xwe dikine. Wala wer re em li vir em ber dînemo hem em mesiya digirin ji xwe re hem jî em bekçîtiya xwe dikin, hem perê xwe qezenc dikin, hem kêfa xwe dikin. Ez bawer im ber ku cîkî xweş ê pismamê te jî hatî ba te ne werê. Wala ez îro hatim vira îstirahetê. Yanî cihê ku îstirahet û bîna xwe bide tu divê virê. Ez hatim cem gedê apê xwe vira xweş e ez hatim îstirahetê cemî. Ma ya bo mal vir goştê xwe dipijirînin. Textê wan heye. Ba em jêr dên perwane perwana wan heye, ava wan heye, dar û berê wan heye. Ma heta hezar tiştê din jî heye ne werê. Wela gelek tiştê me hene em ji xwe re li vira ne ji van tişta be yanî bîya wek mala me mecbûrî em ji xwe re tişta bînin mesela em perwanê te qala perwanê perwane nibe êvarkî mesela kelmê ji pirên me dixwin ne ji perwanê be. Wa dolab jî heye ne were? He dolaba me jî heye wele ji bo eşya me eşya. Xwarin marina xwe. Xwarin marina xwe em dixinê. Wa ew jî firaxa we ye. Televizyon heye bavo ma eşya we îşê ha. He wele televizona me jî. Yanî çawa pisma me tenê. Me jî xwe li we girt. Me got ku xweş e, got bi Xwedê wir xweş e. Me jî ev cara duda ya me hatin. Lê me mehsî negirtiya. Wele şansê we ye wele. Do jî ez çûm min a sazanê awa derdixist. Û qeyşa şans. Ma te yek ahwerê ji me re negirt. Wela min girt, min yekê çûçikê hûrik girt, min got ew ji gune ye, te bira mezin ve. Te berda? He min berda wele. Te baş kirî. He wele. Wê qismetê me rê ahwa çûçik bû û do te ahwayek wiha bigirî hema wî yê çûçik jî ne lazim. Te baş kir te berda. He wele min berda. Belê temaşevanê me hêja em hatin gundê Wacixê ê girêdayê navçeya Amedê Çinarê. Em zewî zewî erd erd geriyan û dawiya dawîn em hatin dîsê kêleka çemê Dîcle. Me got belkê mahsiya ji bigirin wek me got me tu mahsî jî negirt. Lê bi rastî jî yanî ser bernama îro ez dibêjim ber ku em zêwî zêwî geriyan ne tenê nava gund em ser erda teva geriyan û em hatin kêleka çem jî bi rastî jî cîkî xweş î bin dara hênik û çemê Dîcle yanî çemê Dîcle jî hewcê nake ez qal bikim bi nav û dengê. Ji ber vî hayî ez pir kêfxweş bûm bernamek bi rastî jî pir xweş bû bi dilê min bû. Lê niha em ê xatirê xwe ji we bixwazin ji ber ku wexta me êdî qediya. Keko em divin mala we ava em bûn mêvanê we. Em pir kêfxweş bûn bi nasîna we jî û bi mehzûbantiya we jî. Gotinek we yê dawî hebe em ê bigirin û em ê xatirê xwe bixwazin. Ez ser çavar û ser sere ratin em em çi bêjin wer oxira wa. Ser çavê me ratin xêr û xweşî be.